Ez Hejalê Elanê ji bajarê Dêrka Hemko. Em spasiya kanalê Vîn TV dikin bi ji ser çava hatî û xebatkarê wê re. Em dest klîba xwe dikin, klîba xwe sewînin û taybetî ya dinemîne ya dua ye. Bi alîkariya derhoner mamosta Lezgîn Mehmûd em bêjin ser çava hatî spasiyayê dikin gelek. Stran filklor e, gotin jî filklor in û awaz jî filklor e. Hatiye dagirtin bi alîkariya Tescîlatê Dengê Dêrik, bajarê Dêrika Hemko, bi alîkariya Ezîz Omer em spasiya wî jî dikin û dîsa em spasiya kanalê Vîn dikin. Hatiye Dêrika Hemko îro mêvanê me serçava hatî taybetî programê Fox. Çûm sêrdê kerwanê wezatem sêrdê.